Her xwandingehek, her amadeyiyek hez diketin rêja wan a li qonaxa 12 rêja wa gelekî ya bilind bîtin bo amadeyiyê nave. Erê teqsîma mamostaya, dabeşkirina mamosta çend ya rêgeka zanistî ye ku ew mamostayê bo 12 çîtin ferq bîtin ji wî mamostayê ev ê bo 11 yan 10ê çîtin. Ev xwe ev xwe ferq navbeyna hemî mamosta çi mamosta din e çunku hemî xida şehade bakaloryosa heye. Bes wekî me ewilî ka gotî Hindek mamostayê teyn xwe zehmet seydayê teyn zehmetê pitir dibin. Pitir xwe qutabî ve wastînê tên. Pitir giringiyê dete babetê xwe, dete qutabî, dete rêja meselen ew dê dizanî tên rêka yê meselen hindekî ji wana tu bizanî mamostayê ev e 10 sal e, 15 sal e, an ev e 7 sal e, 8 sal e, sefa şeşê dizanî tên xefayat Esîlêt wî zarî xirê zanît ka çawa meselen pisyarêt wî zarî tên. Ji vê mamosta jî miraada hindê bikem ji aciz nebin pa şeşê da vî duwazdê da vî. Çawa ew ew di hermî tişt hemî gav ev tişte dihebin bes vi seyda jî şindê mestir bîtin çunku seyda jî me yê teyn xwedê sefa çarê yê li gel qutabî hatî sefa pêncê jî li gel wî qutabî hatî û yê hatiye sefa şeşê jî li gel qutabî yê fêrbûyne e yê fêrbûyne seydayê û û çi gazinde jî ji seydayê nehatiye kirin û seydayê jî derecê di baş yê tînayn. Hemî qutabiyet înayn mamostayê teklîf kirî yet înayn teqrîben hezar û tiştek kitêb in. Îngilîzî ne, kurdî ne, erebî ne. Hindek tên heke meselen derseka şaxir bît rînexayê dixwînin heta ders xelas bît. Hindekî tengî bêjin seyda bi tehmedî ve me mal ez dime bît bene mal navî dinivîsim û safawî û şabawî û sê roja çar roja mînî dî heseba îmkanata me. Pitir kurdî diben, erebî diben, îngilîzî diben? Xwedê kurdî pitir diben. Kurdî. Çi biwarê jiyanê? Xwedê hema hemî muxtelef ew dît kitêb hemdî anwa. Bîrin gelek bêjin qutabî di vêrê pitir madê xwe vet mijîlin, madê xwe yê dixwandinê. Pêncî û şeşê telebê şeşê ji min êdî hatiye mektebê. Yanî meselen 12. Ema 11 tên kêm bes dehê gele tên. Gelek gotî tayrê ya çûye nîhayî. Erê rast e. Tu pola çendê? Çare. Vê ca tu xwendina wan xwe dê rexekî yan çawa her du pêk ve? Walla her du pêk ve. Yanî bi hindî ji min bidin ez pitir dixwînim yanî de astê min ê bilind bêtin. Bes werziş jî wekî şûreke rojane ye dikem. Werziş jî hindek cara tu ji wana derdikevî çî temrîna dikey? Yanî hindek cara ne ne gelek cara. Yanî heke sê gozî kete me bişte me me werziş hebîtin wisa gêlim lê netin ez dikem. Ew qutabî hene gelek zîrek bi werzişê yan jî kêm in? Kêm in ne gelek in ev sala rastî. Gelek qutabî tên yanî gelek pîtena dene bi werzişê ceber hinde. Û hunerê çawa ye? Baş e yanî ne gelek asime hem ne gelekî bilind e bes yanî yê baş e bigavê hewa bigavê. Û madê dîtir, dersên dîtir pilên te bilind in yan? Wala baş in elhemdulillah bes ema qetî nîdim mirov. Hema bes astê mirovê şe'nî bilind bîtin hema baş e ende. Derecê te çendê neyêne xwarê baş e? Hema ji heftê heştê neyêne xwar baş e. Ez hindî ji heştê pitir bin bo min xweştir e. Mamosta pitir amadeyê nimûneyî bîtin pitir girîngiyê bidene xwendinê û layenê zanistî. Mecal heye werzişê jî bikin yan ne? Xwedê mecalê her wana werzişê di wana werzişê de mecalê hey. Wekî dî ne pitir mijîlin xwendinê ve û madê zanistî ne û telebê şeşê ne derece dibin û bes te got bite wana werzişê pê ve mijîl dibin û wekî dî muşareka el'aba baş in e. Ta radeyekî baş in xirab nînin. Me Muşareket voleybolê de kirî kiça em çûne nîhayî elhemdullah. Tapa pê em xisare dibûn. Le'bit ma inşallah muşarikîn inşallah di netîce baş dest xwe veyînîn. Mamosta berî nû ke li xwendingehên dîtir jî neyê nimûneyî te wane gotîne? Belê li kar wan e. Ciyawazî di navbera wan amadeyiya de û evana ma heye? Xwedê Telebe qutabî herêk e, ferqey ne ma ew jî her. Me nimûne bijîn pêtiviyatiyên Wanê, pêtiviyatiyên werzişê. Vêrê tê meselen gelen qutabxanindî îhtîmal e sahe nebin. Bo mamosta Arîşa hey. Me sahe berfireh têne. Sahe hey Amed eger tu berê wê bideyê maşallah saha wê ya xweş e. Gelek baş e. Bes dê qutabxanindî dê çi meselen qutab gora panawa nav şuba de xirb polin dewr û berê wê. Îhtîmala mamosta gelek îz'aca xwe bîne qutabî bi derê xwe ji derve dê tesîrê wan dîket. Vêca heger sah berfir hebin hebin dê gelek baştir be. Taban dê wane çêtir ê te kirin heger bê sah bit. Li demê şeşê em pirêka muedelî em hatine jî girtin. Paşînkê ezmûnek me hate kirin û li dîfûyê ezmûnê hatine danan li qutabxanê nimûneyê û piştî qutabxana nimûneyê me xilas kirî li ya navincî em înayne vêrê ku bijare bû li vêrê me amadeyî dê li vêrê temam ke. Siyê muedelê te çend bû? Heştê. Heştê bû. Nûke mistewayê te bijîn tu rojê çend demjimêra dixînî çawanê ye? Ew li dîf wanê me ye rojane dimînîtin ka dê çend demjimêra xînî hindek caran em pêtivî demjimêrek dibîn hindek caran pêtivî du demjimêra dibîn wextê me ezmûn heye em pêtivî demjimêrên zêdetir dibîn û her kesek dîf xwe şiyanê dixwe wana xwe. Hindek qutabî hene li hemî qutabxana me meselen yê heye kislan mane defa jî hene yê neyê zîrek e. Bi yê hey bes bi şêweyekî gelekî kêm yê hey. Ev e berçav dibîtin di hindek caran de bes di hemî babetan de neyê lawaz e belku ev e wextê hatîn ku ev e nimûne bûn hatîne vêrê ji ber hindê ne gelek dilawaz in û em şên bêjîn ferqiyeka geleka mezin ya hey digel qutabxaneyên dî û gelek ji wanan çêtir in. Kêmasî hene, arîşe hewe hene? Belê, çi pê nevêt kêmasiyê teyn. Rêveberê qutabxanê wekî em bêjin gelekî harîkar e digel me û gelek harîkariya qutabiya diket. Bes her çawa bît kêmasiyê teyn. Em bêjin ev kêmasiye ne şilayê dibîne, ve şilayê cihê peywendîdar in. Ev e şilayê terbiyê ve hatîne kirin ku em bêjin heta heyva deh di ev sale de nêzîkî nîviyê bûy. Hêşta mamostayê îngilîziyê bo me nehatibû hinartin. Me dersa îngilîziyê nekiribû. Piştî heyva deh teqrîben bi nîvî bû, şinîka mamosta bo me hate hinartin. Şinîka me dest bi xwendina îngilîziyê kir. Ev e çend rojek e, çend wanek e şinîka me wergirtîn. Dîsa em bêjîn gelek kêmasiyên mamostayan hene ku heta nûke arîşe ser hindê hene ka dê kîj kîj dersê bijîtin û çawa. Çimkî ev e sindê digihînît ku mamostayên me kêm bûne û terbiyê çi nehinartî nebû me. Ekî bêjin her mamostayek biçîte wanekê an ku Hindek hez dikin meselen 12 bêjin, vije bûye arîşe kadê kî çî tin? Ne arîşe ew e, belku arîşe ew e wanê wanan zêdetir in ya wan şiya wan bi xwe ku eger em bêjin her êkî ya şiya wî bi xwe zêdetir lê dihêtin ji ber hindê her kesek dê dîfiyê di xwe bêjîtin û şiya nînin zêdetir bêjîtin. Li dûmahîkê jî dê bêjîn amadeyiyên nimûneyî bi giştî her amadeyiyeka hebîtin. Rêza ji hemiya girîngtir rêza duwazdeh ye yan bêjîn şeşê ye ku bêjîn paşeroja hem miletan hem ya xandingehê jî amadeyiyê jî li ser milêt wana ye. Pêdiviya girîngiyeka pitir bi qînaxa 12 bihête dan, pêxemer destveînana hindek rêjeyên bilind û biçine kolîjên wana bivêtin û ku astê wana yan jî li dîf astê wana bîtin. Lê gel hindê vêt hemî rêk bihêne xoşkirin an ku pêdiviya rêveberî guhêt wê gelekî divekirî bin li gazindeyên qutabiya kîş mamosta pêdiviya wanê bêjît, kîşk pêdiviya wanê nebêjîtin, pêdiviya eva henê li berçav bihête wergirtin ji ber ku Qînaxa 12 me gotî qînaxeka giring e û paşeroja miletan dê diyar bîtin li vê qînaxa xwendinê. Pîja hindê rêk hemî bihêne xweşkirin. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.